Li Tirkiyeyê yek encama balkêş a hilbijartinê li bajarê Semsûrê derket. Piştî 21 salan şaredarî ji destê AKP çi û namzeda opozisyonê CHP Abdurrahman Tutdere bû bajarvanên nû. Xwedê giya razî be, yani em pir memnûn bûn. Xelkê Adıyamanê herkes destek dama cem kirin. Em di vê işî me pir em zanin îşe me pir e, em vê işî tek tek ya bikin yani çêkinî. Bajir niva cak di çêkin yani. Vî barî em dikin bi milletî xwe ve rakinî. Tenê ne. Em gelek milletî xwe ve tev vî barî rakin. Tutdere bi rêjeya 49.7 bi 51,000 zêdetir dengan de hilbijartin. Lê namzeda AKP Ziya Polat bi rêjeya 27.4 28,000 deng girtibû. Beşek mezin dengderên AKP dengê xwe dan yenîden Refahê namzedê vê partiyê Nafiz Atalay 14,000 zêdetir deng sende. Wisa xwiyetke ku beşek zêde dengderên AKP jî dengê xwe dane namzedê CHP. Boy diye bedoy, boy ki doğruluğa bedoy. Doğruluğa, her şey doğruluğa. Ma tıxil bin nadi, balık ki bu tesada batis var bin nadi ha. Boy uğri bin nerede. Tut bawertke ku ji bo ku firkû navbeyn nake nava gel û dengê hemiyan dibe parlamentoyê, her wiha kampanyeka birêk û pêk û serkeftî kiriye, ev encam bi dest ketiye. Bajarê me pir paş ma, lewma vê carê me sürprîzek kir. Hêja gotinê ku hilbijartina çardeh gulanê da Semsûrê AKP bi ser ketibû. Hemî jî dibêjin ku ew tenê hîştina a dema erdhêjê jî bandora xwe li ser vê hilbijartinê çêkiriye. Erdhêj çêbû, 4 roj bi ser me de nehat, em ji bîr kirin. Mirovên me ji sermayê mirin. Encam li CHP pîroz be. Min berê dengê xwe dida AKP, lê vê carê da CHP. Her wisa barê didin ser namzed û dibêjin ku rêveberiya AKP guh nedewan û namzed jî nelgorî dilê wan bû. Li bajêr dengbidêrên AKP baweriyan bi Erdogan heye û dibêjin bi hilbijartina hikûmetê de dîsa ew ê dengê xwe bidin Erdogan. Lê dengderên AKP ku deng dan Abdurrahman Tutdere barê didin ser vê yekê ku dengê wan ne ji bo CHP ji bo şexsê Tutdere ye. Hêjayê gotinê ku Semsûr û navçeyan di hilbijartina meha Gulanê de Tifaka Ked û Demokrasiyê ku HDP jî nav da bû 30,000 zêdetir deng sendibû lê namzedê Dem Partiyê Bahattin Bilgin bi rêjeya 2.6 tenê 2740 deng send. Beşek mezin dengderên Dem Partiyê berê xwe dane CHP yek ji wan jî dengderê Dem Partiyê Ahmet Aslan e. از سال می 53 من رای خواهتنا داد هدف دمه ما في جراج من رای بلدیه داد جهپ مگو هدف برای حوکی نوا برای قنا رای ما بوش نره مو برای با امریکا قزش. Namzedê Dem Partiyê Bahattin Bilgin rexneyan xwe û li partiya xwe jî dike ku dibêje dengdêr bi vê encamê peyam didin wan jî. Çünkü düşüne dugovun vakti seçim etene, vakti de hali men napırtına, tu ay men nakne, şikayeti vurga havun toplum da mera. Bu vece işte mago seçim için de hem dest bir şغل bugni, cema ser milleti xweda hin zêde hene, yani aslında millet ra dike umuda millet uniyam. Mexwaz em encama hilbijartinê ji rêveberiya AKP al Semsûrê jî bikin lê dexwaza me bê bersiv hate hîştin. Xezîran Parvîn, Deng Amerîka, Semsûr.